Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her perşembî rojî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em mêvanê mala we ne. Hêvî dikim hûn hemû baş bin, hemû silavê û rêzê xwe ji bo hemû teweşanên ku li kîjan bajarî, li kîjan welatî niha li ber ekranê Med Muzîk me temaşe dikin em silav û rêzê xwe ji bo we dişînin. Belê temaşevanên hêja îro ji bernameyeke xweş û rengîn me ji bo we amade kir. Îro mêvanekî min hunermendekî ciwan dengê xwe yê xweş bi stranên xwe yê gelêrî yê dengbêjî îro li gel me yî. Lê ez dixwazim berî ku dest bernama xwe bikim ez dixwazim bernama xwe bi klîbek nû ku ketî destê me de weke hûn zanin berî çend roja li Anqere li hemberî Amed Spor li hemberî rêveberiya Amed Spor êrîşek hat kirin. Em carekê dî vê êrîşê şermezar dikirin û em ji bo Amed Spor klîba Serhado Amed Spor ji bo we diweşînin. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Serhedê ya Amed Spor bi hev re temaşe kir. Rastî straneke gelek zindî bû. Em serkeftin ji bo Amed Spor dixwazin. Weke min di serê bernama xwe de gotî îro hunermendekî hêja, ciwanekî hêja bi dengê xwe yê xweş, berhema xwe yê nû îro bi stranê xwe yê bi me re be. Ez dixwazim gazî mêvanê xwe bikim, gazî Ferman Patiyev bikim. Belê Ferman. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê bin spas. Çawa yî? Baş im tu çawa yî baş î? Gelek spas kerem ke. Spas. Carekê tu bi xêr hatî bernama newa. Bernama yekemîn ya ji bo berhema te carekê min tê bernama newa. Em xêrhatina te dikin hêvî dikim tu baş bî. Baş im spas hûn jî baş in. Em jî baş in gelek spas dikin. Berhema te ser xêrê be wisa berhema Ferman Patiyev şanî kamera bikim ji kom muzîkê derket. Berhemeke gelek nû ye. Dema pêşiya me li Ewropa jî li mîr muzîk ji derkeve. Belê. Bi navê Winda. Em carekê dibêjin ser xêrê bi, em ê ser biaxivin. Wisa hema dixwazim destpêkê berê ku em dest bernameyê bikin, em ji te stranekê guhdar bikin. Dûre em dest bi sohbeta xwe jî bikin. Kerem ke. Nê xometanê gul xometa Nê rindanê gul xometa Nê xometanê gul xometa Nê rindanê gul xometanê xometanê gul xometanê rindanê gul xometanê xometanê gul xometanê rindanê Dawud ba vê eyşanê hespê kew ket meydanê Dawud ba vê eyşanê hespê kew ket meydanê. Dawud ba vê eyşanê hespê kew ket meydanê Dawud ba vê eyşanê hespê kew ket meydanê. Hespê kew ket meydanê meydanek li kolanê Hespê kew ket meydanê meydanek li kolanê. Hespê kew ket meydanê meydanek li kolanê Hespê kew ket meydanê meydanek li kolanê. Meydanek li kolanê gur xomitan bavê te me Meydanek li kolanê gur xomitan bavê te me. Meydanek li kolanê gul xomitan bavê te me Meydanek li kolanê gul xomitan bavê te me. Gul xometan çima çima bav delal çima çima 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 Bav delal çima çima kulilika nav genima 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 Kulilika nav genima fincana dest hakima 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 Gul xometa nê xometanê gul xometa nê rindanê gul xometa nê xometanê gul xometa nê rindanê gul xometanê xometanê gul xometanê rindanê gul xometanê xometanê gul xometanê rindanê Saeta te xweş. Tu ser stranekî zindî rastî jî bisa bernama me îro zindî de berdewam dike. Ez dixwazim ji bo temaşevanan ji bo agahiya telefonê bidim. Berê temaşevanên hêja wek em zanin niha bernama me zindî ye hûn jî karin bi riya telefonê hûn karin tevlî bernameyê bibin daxwazên xwe nerînên xwe hûn karin bene parve bikin. Hevalê me yê hejmarên reqemên telefonê bin ekran de derbas bikin car cara hûn jî karin riya telefonê tevlî bernameyê bibin. Gelek spas dikin. Ferman tu ji Rûsyayê hatî, bi xwe kurdekî Rûsyayê ji rêkê dûr hatî. Ji Rûsya, ji paytextê, ji Moskova. Ser çava hatî, rêkê dûr rastî jî li wir gelek ji ber ku dûr e pir zehmet e hunermendên wir pir wisa rêya nakevin Ewropa wisa ew bi şansekî mezin e ji bo te. Xwe niha zehmetiya tiştekî tune. Vîze. Na we dinya piçûk bûye. Erê wala gelek gelek rast e. Sê saet terê digihî vir. Belê. Ji xwe jî Gelek rast e. Em ê hinekî ser xebatên te yê çand û hunerê û ser berhema te biaxivin lê dixwazim wisa destpêkê yê ku ji xwe te nas dikin hene, yê ku nav jiyanê de jî te nas dikin hene lê ji bo temaşevanên ku niha cara yekemîn te dibînin em dixwazin hinkî te xwe bidin naskirin ferman kî ye, ji ku ye, çawa dest bi hunerê kir wisa em hêdî hêdî wisa dest bi sohbeta xwe bikin. Ferman kî ye? Ferman berê her tiştî kurd e. Kurê kurda ye. Ji Ez li Yekîtiya Sovyetê li Komara Kazakistanê ji dayik bûme. Em li Kazakistanê jî em ji Kafkasya. Koçberiya sala 37 38 wê demê ve em. Koçber kirî. Hûn ji ku koçber bûn? Em ji cara li ji ew ê ji Nexçivan Azerbaycanê. Belê. Eslê xwe jî em alîkî me em Bazîdê ne, alîkî me em alî Îdirê ne ji xwe wira sînor e. Belê ji xwe ev qirka Serhediye ser Serhê ye diyar e. Ji we re çûne Nexçivanê ji wir jî em sirgûn kirine Asya Navîn. Malbatê me ji nav navber hinek li Kazakistanê ne, hinek li Kirgizistanê ne, hinek li Tirkmenistanê ne, Uzbekistanê ne navan. Pir bela bûne li her derê Sovyetê li cîhanê berê bi rastî jî. Mixabin ser li her derê gelê me belav kiriye lê çiqas 100 salê jî em ji welat dûr in me Kurdê Sovyetê xebatên wir berê de jî tê zanînê ji yê Kafkasya pir nivîskar rewşenbîrê me heviya Radyoya Êrîvanê mesele xebatên ku hatine kirinê û her wiha jî miletê me wir zimanê xwe zimanê xwe Kurdî ji bîr nekirine. Belê. Ev adetê me. Gotina xwe ji bîr neke telefonek me heye yê bona ku gotine be em bigirin dûr em berdewam bikin. Belê Behmen ji Rojhilat ji xwe ser xeta telefonê. Hûn bi xêr hatin bernama me. Merheba, çawa nî baş î? Gelek spas dikin, hûn çawa ne? Spas dikim, pir kêfxweş bûm. Gelek spas dikim, hûn carekê dî bi xêr hatin bernama me. Kerem kin em we guhdar dikin. Serî de silavê xwe digîrim hemî karmendên Med Muzîkê, her wiha li we û nîvanê we. Ser çava, em jî silavê xwe dişînin ji bo we. Daxwaziya me serî de ez hez dikim gelê me yê Kurd hemî bi hev re yek bibin. Belê. Berxwedana Bakurê Kurdistanê jî ez pîroz dikim. Gelek spas dikim. Her wiha hêviya min jî ew e ku rojek bê ku gelê Kurd wekû hemû gelên cîhanê bi azadî bijî. Yanê xweser bin li cîhanê de. Ez vê pir hez dikim. Belê. Daxwaziya min stranekî Xelîl Xemgîn heye. Di strana Ey Şehîd. Belê eger piştî bername wek klîbe ger ku hebe em ê piştî bernameyê wek klîbê biweşînin. Stranek Xelîl Xemgîn ji bo we. Belê belê. Ez daxwaziyek min yekî du jî hebû eger bibe ez li ser dikê re xeber dim. Ez bi xwe stran bêjim, min xwest ez jî stranê xwe bêjim yanî eger rêya stranbêekê hebe ez Eger bi kurtasî hûn karibin ji ku dema me pir kêm e bi kurtasî em karin guhdar bikin ji we wisa bi kurtasî. Na dura ser çawa. Kerem kin. Payîz e ev dema çû agirê dilê derman nebû agirê dilê derman nebû. Saeta we xweş. Çendîn bihar wê derbas bû agirê dilê derman nebû agirê dilê derman nebû. Bi kurtasî min Belê got ji ber saet ku xweş. dema we hiştine Gelek spas ji bo dikin ji bo xatirê wê nêrînên ez jî. we xweş. Ji silav û rêzê xwe ji bo Rojhilat dişînin. Gelek spas ser çava. Spas dikim ji xatirê we ji hem. Ser çava gelek spas. Belê gotina te di bîra te de be em berdewam bikin. Me Gotina ji behs bîra kir. Me hinkî koçberiya gelê Kurd me behs kir lê dîsa em dîsa werin ser jiyana te. Û piştî wî ya li 20 sal berê 96 a malbatê me em derbazî Rûsya bûn. Belê. Karê muzîkê jî hîn zaroktî de 10 sal. Ji hinekî tesîra muzîkê ji malbatê berê her tiştî tê. Em nav malbatê de yê ku stran digotin hebûn an jî pir guhdar dikirin. Wek hobî guhdarvan hem ji xwe bavê me dema me nû hereket Kurdî nas kir mala me de ew berê kasetê ew hebû. Belê. Wê vîdeoyê. Ez jî zarok kêfa me ji fîlma re van çizgî fîlma re da bavê min diçû hemû ser Newroz ew dikir. Ser hev qeyd dikirin dihanî malê malê ti fîlm. Û her tim ew guhdar dikirin. Digot me mal de kaset vîdeo neyişte hemû kiriye mîtîng û vîdeoyê Newrozê û stranê min. Tiştê gelek baş kiriye. Piştê ku işte notî şinda neçeme li Bakur vebû kasetê wê demê grûpek rû çêr hatine cem me û ji wê de hêdî dî ew me çêbû. Destpêkê ji malbatê ji taybetî ji bavê me. Bavê me em hînkirine mesela min destpêkê strana me destpêkê marşa Kurdî ez û birayê min xwişka min marşa Kurdî 94a sersala partî dem li Kazakistanê deketin senê me vekirinayê me kir wê çaxê emrê min 10 bû 10 bû. Hê hingî we dest pê kir. We demî dest pê kir nekî ji malbatî de ne guh guh me de hebûye. We pir guhdar dikir ji ber ku. Belê û piştî ku em çûne Rûsyayê 96 e wê demê îda me dest bi perwerda muzîkê kir. 96 ji 12 salî de me dest bi perwerda flût yan flût dibêjin flûta serkêlek kurdî Erê serkêlek. Flûta serkêlek me dest pê kir nîzka şeş sal me xwend. Û pişt re min du sal navber da ez çûme unîversîteyê ser dîroka hunerê li Ukraynayê min xwendin dest pê kir. Pênc sal ji Milûr xwend xelas kir û demekî sa muzîkê re min navber navber da. Tabii ji bo xwe wisa di nava konsera de cîna de ez derdiketim wisa muzîk ji saz enstrüman jî lê dida û vegera xwe ya hunerê soloyê Te vî berhemê. Me berhemê îsal. Çima te navber da yanî? Xwedê ez demekî jê sar bûbûm. Ez demekî jî jê sar bûm çime hinek kar malê din çêbûn jê sar bûm çime tewrî min xwend. Heta te bêriyê kir dîsa te vegeriya. Min bêriyê kir hine hevala ji min re min re ew kirin yanî hine hevala ez teşvîk kirim ez def dam got çêke çêke çêke. Tabii hevalê me yönetmenê ku album kirî evî pir hevalê me Turan Yapıştıran pir evî Salek du sal got çêke çêke dawî de min got em gaza çêkim. Me hev re ji xwe me dest pê kir. Belê gelek baş e ya rastî jî. Lê dixwazim ji ber ku tu hê ciwan î yanî dengê te ew qirka Serhedî ji xwe diyar û bi te re û sayên dengbêjî jî dibêje. Yanî niha ji ber ku pir ciwanên me ev hanî di aliyê stîla dengbêjî de pir kêm in yanî Hê stîlên dî tercîh dikin. Yani mesela tu dengbêjî dibêjî ev tiştekî wisa pir alîkî baş e. Yani ji ber çi? Yani mesela ji ber ku malbatê tenê we guhdar kirî, te çawa guhdar dikir? Tesîrek çawa ser te bû te ev stîl wisa te dengbêjî dibêjî? Dengbêjî destpêkê ji ku tê ji çanda cem e yani cem e. Ji Rusya yani. Dawetek mesela şayê ku beriya em bêjin heya deh salê çê pir daha etnîk gelî dihatine çêkirin û stranê dengbêjî Lê dihat pir dihate gotinê ew neslê ku berî hinek daha nêzîkî muzîka etnîk bû û her wiha pir dengbêjî me dengbêjî li aliyê Radyo Erîvanê me stranê me yanî hinek ji wan jî min bi xwe jî bi çavê xwe dîtiye wisa bi zindî jî zindî jî min gudar kiriye û hinek em yan nav wan de mezin bûne ji bo ye yanî sebeb yanî wir da ser tesîr çêbû û xênî wî jî ez nekî ji xênî wî jî kurdiya herêmî ya kem kêfa min jê re Jê re tê yanî. Kesî gotina xwe ji wî neke em berdewam bikin telefonek me heyî. Ji Qoserê hevalê Ehmed li ser xeta telefonê û bi xêr hatin bernamane we. Alo. Belê kerem kin bi xêr hatin. Ev çava? Hûn çawa ne heval Ehmed ji Qoserê ne wisa? Tê ez ber dîdarê xweş ber vê. Min dengê we tam nebihîst kerem kin. Ez qisra xwe ço derkim. Eger ku hûn karibin dengê telefon dengê televîzyona xwe hinkî kêm bikin ji ber ku em we baş nabihîstin. Heval kêm kir. Belê. Kerem kin. Ez ber sakê xwe belêxî. Wele min tam fêm nekir. Alo. Belê ez we guhdar dikim kerem kin. Daxwazek we nerînek we hebe hûn karin me re parve bikin. Tu stranekê dixwaze. Em ê ferman dorê de stranê kîjan bê me diyarî te bikin. Çê dibe? Em gelek sipas dikin. Bimînin xêr û xweşiyê de ji bo gelê me yê Qoserê jî silav û rêz. Gelek sipas. Hingî dengê telefonê pir kêm dihat me. Êdî strana dorê de em ê guhdar temaşeyan yê ku telefon kirin em ê bi wan diyarî bikin. Tu dixwazî hema em navberê nedin strana te guhdar bikin. Dûre em berdewam bikin. Kerem ke. Siva me siveke jê bişirîne Hêla me wêlek jê birengîne Malê min hefa xwe karê zozanê jor bidanîne Havê Mosêr berxanî bira derkonî Erebî rûniştîne Şêwr û nesilhetê giran danîne Hamê. Sê serî xişê rab hildîne Disyar bi serê xwe çi jêr midîne Divê bedilê wa bedilê tu diya bo em kirî bide ber çavê xwe dûr bîne Binêr çi kar jiyanê wan a kî bikîne Bedilê dide ber çavê xwe dûr bîne Divê bi reng û her siyar hewal çîne Yek kurê şivîne yek kurê bavîne Kurê şîrîn dike dilezîne Kurê bavîn bidim çoka da tunîne Bal berfirmê bozê naxîne nemînê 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 Ax nemînim bi renga wê navê raza bîye hewarey Xeberê ew devzanê hamê di Mûsê de hersiyan xwe konê erebî ra bigilî Divê hayş hamê ra hayş Mûsê ra gela deştê malê ew jiyanê bokî Mûsê lê ra Xweş mêre ra besyar be kalanê beraze daxsne hamê devan bûkê dijêrîne nemînê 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 Ax nemînê bi reng û ruhe tamê dinyayê way De hamê Mûsê li dikevranê dikevê Berê xwe dide xalê û cengê Şarê dike diqeyre divê ger xangê min e qamkiro Rabe defa hewarê bigerîne gire girê nabe raza bicivîne Heçî gava serê hamê Mûsê orta meydanê da tine be Tam bizanin golikvanekê gunda da neçêrîne nemînê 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 Ax nemînê min ango rû dinyayê. Şarê divê bedilê dinya bavê min kiribî Were em destê hev bigirin herin serê qûçê sic û hejêrîne Belkê xwe dê peyakî dê danî bav kotî rastî me bîne Diçine serê qûçê sic û hejêrîne Dinêrin peyakî ya jêr datê em Giraz derpiyê peyê spîne Qilçikê giraz derpiyê peyê erebîne Şarê çeptê jê divê peya peya û serê min dona serê te geriya Te hay ji siyarê min nîne Peyayê divê şarê dayika min kirî wer nîşanê siyarê xwe ji min ra bêje Got nîşanê siyarê min sapokê linga wan cê bevîne Qapûtê nava min la qawe rengîne Heywanek bindaye nav kel da jî dêl qamçî sim kotî guh kêvrişkî xalxalîne Heçî gava roja oxlimê giran hermî ye kose misya anîne kurî bava Hey berî heywanê dev davê terkê baxê hespê neyara ser siyanê xwe da dikişîne nemînê Vê nemînê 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 Ax nemînê birango rû dinyayê De şarê divê peya peya Xwedê ocaxê te nava ocaxa te kiro Vê sivê eva çi cave çi mizgîne Peyayê divê şarê dayika min kirî neqîrîne Û bedilê xayîna min kirî neûrîne Rast e sê zerge li wî siyarîne Lê hema wan siyaran notila gurekî şaryanî Qolê te kom ketiye nava eskerê Osman Kurbaşa Îzna Xwedê hetanê danî nîvra talê vegerîne nemînê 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 Ax nemînê birango wê nabe raza ye hewarê Hey saet xweş. Dengbêjî hat spas. Nefesa te çûye yani bi rastî çünkü gotinê ser hebûn ama serkeftin û pîroz dikin yani. Spas gelek spas. Niha telefonek me hey dîsa em telefona xwe bigirin ji Moskovayê. Ji warê te telefon kirin. Belê hevalê em e ser xeta telefonê û bi xêr hatin bernama me. Roj baş, roj baş. Hûn çawa in, baş in? Gelek spas dikim hûn çawa ne? Bele saet awa xweş Tu nas dikî? be. Ez bi dil û can bernama we pîroz dikim, bernameke xweşik e. Gelek Serkeftinê ji bo spas. bernama dixwazim û mêvanê we yê îro mêvanekî dengbêjekî gelekî xweş e ma hêj kirin Hûn strana wê gudar kir. Bawer dikim hûn wî nas dikin. Ji Moskovayê eger wekî we hevdu dîtibe. Silav silav û rêzê min ji te re Ferman can. Kemer gelek spas, gelek spas. Rastî jî bi dengekî gelekî orîjînal. Belê belê gelek rast e. Stranê wisa dengbêjî gelekî te dîn. Gelek spas dikim. Ji te re dixwazim serkeftinê, albûma te jî pîroz be û tim tu her tim serkeftî bibî birê min îşînim. Gelek spas ji bo telefona te jî her hebî, her hebî, her Em bijî. gelek spas dikin ji bo telefona we, gelek spas. Bimînin xêr û xweşiyê de xatirê we, spas. Spas. Belê bawer dikim gelê wir jî. Em ji bîra nekin Ji bîr nakim. Kes kêfxweş bûm, moralekî cuda ji bo min. Belê. Baş e naxwe eger moralek dabe te gelek baş e. Dîsa em li ser dengbêjî me gotibû te çawa tesîrek çawa li ser te bû te bes hinekî behsa wê dikir. Dixwazim ber wê dewam berdewam bikin. Tabii dengbêjiya ji bo dengbêjî me herêmê wan tesîr birin belê Rûsya me cem e dengbêj dihatin diçûn. Radyo Erîvanê hebû. Apê Egîdê Cimo û me ya wîya îsa be wîya va demekî dirêj îsa ber berê xebatê me çandê em zarok me hem me hem stran digotin me hem muzîk me hem govend dilîst. Ew dengê zerna apê Egîd ku me re ew lê dixist me û hevalên me wira dengbêj me dat şû sa tesîra wan ser ser me çêbû. Peki te te got xwe ez perwerdehiya üflemê yanî te hemû karlî dixe an û hê te berdewam dike? Na ez niha enstrûmana min esas ku min ser perwerdeyê te flût e ava pêş xwe wîne. Wekî dinê saz, tembûr, gîtar wana jî dereca baş e. Yanî wisa berê hevalê hunermend ji vir ji Bakur dihatin me ji wan re sehne jî lê da gîtar saz. Enstrûmanên din ji xwe re wisa malê de malê de yê din jî hene lê dixin ema wek ji xwe wek wek koleksiyon ji xwe re hêdî dî ez ev dikim. Belê gelek baş e. Yani wekî te gotî te hingî hem te belkî derdora we gelek dengbêj hebûn. Radyo Êrîvanê hebû, malbatê jî ji ber ku gelek guhdar kir ew tesîr li ser te bû ku te dest bi dengbêjî kir. Lê ew dengê te adiyê perwerdehî de yanî tu kes hina kesa re xebitî duyarî de. Ji ber ku gotinên dengbêjî stranên wir wa ew ezberkirin jî pir zehmet e. Yani çawa xebitî? Alîkariya alîkariya van strana ev strana mesela stranê Şeroy rehmetî Şeroy Buro ye Amin Musê. Piranî ji xwe dengbêjiyê ku min dest stranê dest pê kir dest pê kir min ji wî stranê wî dest pê kir. Xwe stranê zehmet e jî. Gotinê cê fehm nakin niha birazê Şeroy Buro Hemîdê Mecîd heye Rûsyayê Feyzî Rozo hene nas dikin. Ez hinek carna Ji wana pirs dikin, piştra mamoste Şemdîn dibire telefonê gotina pirs dikin, serrast dikin. Yanî wê evî. Yanî alîkariya wan çêdibe. Stranê dengbêjî de ez wê însanê bi emir mezin hem dengbêj hem jî emir çimkî hinekî gotin hene. Ez hinekî jî ew nakim fehm hinekî. Yani ev stran jî xwe bi çîrokek bû. Yani gotinê mesela çi Behsa çi dike? Rast. Yanî ji xwe gotina de hemû diyar e ama ji ber ku mesela her kes belkî fêm neke ji ber ku yanî mirov çawa dibêje çawa ev ezber kirî. Şîva e şîva serena destpêkê ji xwe dengbêjî çîrokayî ney fehmkirinê ezberkirina stranê jî zehmet e ji ber ku ezbere biçe nabe. Gerek mirov bizanibe. Belê bo yanî çîrokayî ku serê meriv de rûnişt wê demê him ji bîra nake him jî rehet dimîne û li gotinê wî jî herêmî ne mesela dem dibe yek em nabêjin yek Kurê şivan e, kurê gavan e, divê were kurê şivîn e, kurê gavîn e mesela hem hem herêmî ye û qeydê kevn yê radyo hinek hene jî baş naybîstinê baş hinek ca belkî bi xwe jî şaştî şaştî dike her kes carna ez jî carna di gotinek zindî be carek di gotinek di dikare şaş bikim ew dema xwe de xwe dûz bikî. Belê rast e. Wisa yanî bi alîkariya mezin a, bi alîkariya dengbêjê ku hîn hene Xwedê emrê dirêj bide wan, Xwedê tenduristîk baş bide wan. Silav û rêzê xwe ji bo hemû dengbêjên xwe bi rastî ji bingeha çand û hunera kurdî. Yanî ya ku muhim weke min gotî ji ber ku hunermendên niha, ciwanên niha dalî dengbêjî de ber bi wendawî yê ku emrê wan yê ku berê yanî yê ku niha heta niha kirin yanî şûnda kî berdewam bike ew ji ber ku ew hinekî Qels mîne gelek kêm in. Niha dengbêjên niha yê ciwan pir kêm in. Dimîne ser hunermend de ji ber ku demekî jê yanî ewa bi wek ez bar dikim mesela ka pir muzîkekî etnîk date çêkirin piştre hinekî modern ku hate çêkirin nû bû. Belê. Her kesî merev kir û niha milet da nostaljî heye. Mesela di vî stranê de cîk min mey lê mey lêxistiye tem qismek tenê piçûk e. Ew meqama dişibe wek meqama ku li radyo hate lêxistin wek nostaljî ji bo taybetî em ser meqamê sekinî. Xwezayê wan da nebe ew. Û stanê din de jî hinek cihê me taybetî mesela meyekî tenê lêxistiye ji bo ew nostaljiya were afirandinê. Belê gelek rast e. Em niha dixwazin hinkî ser berhema te biaxivin. Ber navê Wenda te derxistî. Çima navê wî Wenda te? Wenda niha. Ji ku hate ew navê bîra te? Bernameyê te ji min dijî behs kir niha ez dema çend sal e çûyîna min Bakur pir çêdibin. Belê. Ez çûm û dema nasiya dida hine hevalan digon tu ji ku ye? Min cem ji xwe wek eweke hev nas kir ji ku derê ji ku derê min got ez Kurd im Rûsya geleka Noya qey ma Kurd Rûsya jî Kurd hene. Rast e. Na na gelek jî gelê me gelek hîn heye nizanin li Rûsyayê Kurd hene yani Kurdê ku cî de em yê wek Kurdê cî de têne hesabê nizanin heye û ji xênî wê jî li çîroka me yî malbatê ku mezinê me behs dikin li şerê cîhanê yekemîn de malbatê me parçe bûn. Alîkî me Kafkas ma, sînor berê ji xwe tune bû. Alîkî me Kafkasê ma, alîkî me Îranê ma û me hev wenda kir. Hûn belav bûn. Me hev wenda kir. Yê me jî nizanbûn ewna hene, wana jî nizanbûn ku em hene. Yanî me hev wenda kir. Xebera we ji hev tune bû. Eva jî ji wir tê û ji xwe me sernivîsê min ê li vir de me wateya wenda nivîsiye û digotin em hinda bûne lê alî din de jî dengê me ji alê Kafkasê ve ji radyoyê wek qêrînekî li hemû Kurdistanê belav bû. Belê gelek rast. Wenda ji wir tê. Pekî çend stranan pêk tê, çend stranên dengbêjiyê yê gelerî çawa ne yê te bi xwe hene nav de hindikî dixwazim tu behsa wan bikî. Deh stran in, ji deh strana sê heb bêwiya gotin û muzîk yê min in, stranek Du stran jî tenê muzîk yê min in. Helbestê wan yek Ferhat Patî birayê min nivîsiye strana Hewara Şengalê û stranekî din jî Xewna Şeva Îşxanê Aslan a Pêşxan. Ez vir silavê xwe jî ji wan re dişînim. Ji min re helbest da, min muzîk ser kir û stranekî me dengbêjî yek e, yek jî dengbêjî û helbest destana dengbêj in. Ez wek helbest ser navê Kurdistan diaxivim û berra dengbêjî mewal mewal dibêjim û stranê din jî ser stran jî gelêrî ne. Belê. Tu bi kî re xebitî û wekî din repertuar te çawa sa stranê xwe diyar kirin? Repertuara me me bi hev re kifş kir. Ji xwe hinek stran dest min de hebû yê gelêrî de me hîn qerar tam nedabû. Bi hevalê Turan ya Piştiran Tabi me bi wî re repertuar çêkir. Tabi te strana bi destpêkê Gulxumtan xwend. Li bi me strana xweş nedihat. Em dema stê got ya ku stranekî wisa gelerî cuda tune. Min got ya yekî wisa heye bes nexweş e. Got hele bêje min got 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 bes e. Çû hema aranjortiyê çêkir dawî de me nerî pir Strana gelek xweş bû. Yes û binê dawî de xweş bû ji xwe pira ew strana. Ez te hevalê me li wir mesela hevalê me hunermend stûdyo jî qeydê çêkirin digot ev strana ji ku aniye min de jî bas kir min got min veşartibû ji xwe bin balgê çima min 15 sal berê ez ber kiribû wisa jî min ti cî jî negotibû. Mesela stranê te wisa qeydkirî hene yanî te ji dengbêja guhdar kiribin te qeyd kiribin wisa wek ji arşîva xwe. Stranê wisa hene an hemû di serê te de ne? Arşîv na na yani serê serê min de jî yanî niha alî bîrkirin de heye yanî Ez ha bikim ez ji bîra nakim arşîvê me du heb hatine wendakirinê hîn ez panze em nîska panze ser me li Rûsyayê em çend heval me bi xwe çêkir stûdyo da amator tabî kî ew arşîva me wenda kir mixabin wê demê jî yani wê gora wê demê jî ew jî xebatekî gelek baş bû. Lê dîsa jî ez bêm ez bim ez ê qeyd bikim yani dîsa. Cana wexta wexta tu hêj strana ji ber dikî yek yekê ji ber dikî yek ji bîra te diçe yani ji ber wisa dibêjim. He ji bo wê. Strana gerek weke te ciwanê weke te gerek mirov. Wisa bû ji bo yani di deh sal şinda dibe bîra meriv de namîne. Na hîn nû me ya. Belê. Te bi xwe te got du stranên te bawer dikim te sê stranên te hene. Sê gotin û muzîk min nivîsandine. Di do jî min tenê muzîkê wan nivîsandine. Te bi xwe jî çê dike canan li malê yanî mesela an te ji bo berhema xwe ev çê kirin yoksa te ji berê de jî. Yanî ez çê dikim ez çê dikim yanî eva muzîkê min çêkiriye jî zû da dest min de zû de hene. Mesela nekiriye berhem ew nekiriye yanî çi û min tu cî jî negotiye ji ber ku berê hevalan got ya tu tenê stranê gelêrî digot min got hene û ez ê rojekî derxim. Belê. Wate derxist. Derxist û. Bawer dikim ya niha tu nehatî. Belê ewa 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 jî zû di dest min de û taybetî yanî stranê din jî hene bes me vir de xwest stran hev cuda bin. Nexwe em sana te guhdar bikin ji te niha ka kerem ke. Tu nehatî. Dîsa salek bilez derbas bû dixwe hîç testên giran çavê min li rêya te bû can. Dîsa salek bilez derbas bû dixwe hîç testên giran çavê min li rêya te bû can. Tu nehatî, tu nehatî, birîn vebû ser dilê min. Yara nazik û delalî neke neyarî. Yara nazik û delalî neke neyarî. Tu nehatî, tu nehatî, birîn vebû ser dilê min. Yara nazik û delalî neke neyarî. Yara nazik û delalî neke neyarî. Min bawer kir ne bi gotinan hêvî dikin salên borî li vê carê tel min kir derew. Min bawer kir ne bi gotinan hêvî dikir salên borî li vê carê tel min kir derew. Tu nehatî, tu nehatî, birîn vebû ser dilê min. Yara nazik û delalî neke neyarî. Yara nazik û delalî neke neyarî. Tu nehatî, tu nehatî, birîn vebû ser dilê min. Yara nazik û delalî neke neyarî. Yara nazik û delalî neke neyarî. Tu nehatî,. Saeta te xweş. Spas. Eva strana vê tarzê jî ji xwe yek e albûmê de. Belê. Ez jî wek rengek me guhem bixistin. Ama gelek baş e yani karî her rengê dengê jî karî bêjî vî rengê ew gelerî stranên gelerî tu dibêjî. Me jî hewl da berhemekî wisa niha çêkin vî a yekê ji ber ku me got bira her. Dikare dengê xwe bi kar bîne wisa xuya dike gelek baş e. Her reng tê de bike demê pêş de em ê xebatên cuda jî bikin berhema yekê me got bira her reng tê de hebe. Belê em serkeftin dixwazim rastî jî. Niha dixwazim min dikî ji xwe berhema te nû derket lê niha pêşerojê de xebatên te hat çi xebatê dike mesela li ku xebatê xwe dimeşînê û her û her projeyên te ji bo pêşerojê çi ne? Niha albûma min ji xwe nû derket li Bakur Rûsyayê yan li qada Ewropayê meha şeşe da. Ji Mîr Muzîk derkeve. Ji Mîr Muzîkê derket, ji Tirkiyê ji Bakur ji komê derket. Niha ez ê piştî ku vegerime Rûsyayê wira hinek bernameyê din jî hene ji Bakur jî tevlî bername bên. Hinkî danasîna berhema xwe bike. Ji bo danasîna berhemê ji televîzyona da û ez heya mehekî klîba klîp ez Kîjan difikirî xelî? Xewna şeva difikirim ji ber ku rengê kêm stranê ku piranî hevalê me ecib bandin him jî yê min kêfa min bi xwe jê re tê. Na berhemê de herî kîjan? Ez bawer dikim ew stran carê. Ew strana kêfa min ji bo çi ji ber ku destpêkê yanî helbesta wê ji xwe ew strana pir awakî zû çêbû. Belê. Em ez çûme Rûsyayê ez çend car çûm çend xebatê ev klîp dihatine weşandin gelek mesela me xwendin dikir enstrûman jî min lê lê da bes ez dema kişandinê bes tune bûm karê me bes diçûm û rojekê ez hatim ew hevala me Bermal Bermal Çem bes Go silavê ji bo ji hevala me Berfîn jî wî stranê me destpêkê me her sê hev re wek trio kiribû xewna şeva me xwend me xwe got em bîranîn ji xwe re stranekî çêkin helbest hanîn got hevala Bermal got eva stranê helbest nava pêşxan cem in. Me ha li nêrî xewna şeva me wisa xwend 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 Nîv saetê me muzîka çêkir wî şevî jî me qeyd kir. Me amator klîbekî jî eynî bi vî bi telefonê ji xwe re kişand ji bo pîranî wisa ew berham. Ji bo sosyal medya bawer dikim ne? Ji bo sosyal medya ji bo sosyal medya. Te niha êdî profesyonelî tu dibê dixwazim. Niha ji tiştek niha jî ez klîbekî profesyonel ji wî re ez ê li Rûsyayê. Tu li wir bikişînî? Ez ê li wir bikişînim ji ber ku Em hesreta welatê ji dûr ve yanî ji xerîbê daha baş dibe yanî. Belê. Fikirim. Ma telefonek me heye em ê telefona xwe bikin dû em berdewam bikin. Hevalê Sadullah ji Kerkûkê ser xeta telefonê û bi xêr hatin bernama Newa. Alo. Belê dem baş eger hûn karibin dengê televîzyona xwe hinkî kêm bikin em ê kêfxweş bibin. Alo. Belê em dengê we dibihîsin. Dem baş. Kerem kin ser çava dem baş. A baş. Destxweşitan dikim. Alo. Gelek sipas dikim. Hûn çawa ne hûn baş in? Çonî ew katet baş destxweşî bernameke lê dikim. Gelek sipas dikim. Belê fermo kerem kin daxwazên xwe nêrînên xwe eger ji bo mêvanê me gotinên we hebin hûn karin. Belê. Destxweş te welayî destxweşî bi xêrhatî ew hunermende dekem. Gelek spas. Gelek Hunermendê dikim belê. Gelek spas dikin, gelek spas. Eger gotinek we hebe hûn karin bikin. Hesen Zîrek dikim. Ser çava. Goranî Hesen Zîrek. Ser çava eger piştî bernamê hevalê me karibin qelîbek Hesen Zîrek. Navê tu navê tu xwişkî berêz. Belê ez. Navê tu navê tu. Nuarîn. Navekî zehmet e. Nuarîn. Em gelek belê. A destxweş gelek xweş. Gelek spas dikim, gelek spas. Belê hunermende bi xêr dikim. Gelek spas dikim ji bo telefona we, gelek spas. Bînin xêr û xweşiyê dem dibêjin. Spas, ser çava. Em ser xilîbê te xilîb jî em ê te got xilîbek jî çê bikim êdî. Wekî dî li Rûsyayê mesela tu xebatê xwe çawa dikin li wir yani derdora te henî hunermend muzîsyen hene û çawa li wir xebata dimeşînin? Niha li Rûsyayê taybetî bajarên ku Kurd lê zaf jiyan dikin jî Rûsyayê yani hemen hemen hemû bajar de miletê me Kurd jiyan dikin û Rûsya jî mezin e ji hev belav bin. Ji bo jî yanî îmkanê ku bigihînî gişka aliyê çandî de, aliyê çandî de gihandin pir zehmet e. Bajar hene 20 mal, 15 mal tê de hene. Bajar. Tabii bajarê wek bajarê Tambov, Saratov, Moskova, Krasnodar cihê ku. Kompakt yani Kurd pir li wir xebatê çandî têne meşandin wek zarok kor û Erê xebatên wir baş bawer dikim. Hene xebat hene. Heta min Moskowê na kursa sazê jî niha demekî piçûk sekinî hevalê me mamoste çûyê warê. Belê. Ê berdewam bike dira. Navber de wek govend hene. Piştrast koro. Belê. Xebatê xwe ne difikirin da fire bikin berhemekî hunermendê me giştî berhemekî mezin çêkin. Pêşbirk me sê meh berê na nîska çar meh berê pêşbirka dengê kurdî jî me çêkir pêşbirkê ser jî plan dikin û festîvalê me çandê ji xwe her her sal çêdibin û Xebatên gelek baş hene. Xebatên baş hene û hinekî Çûyîn hatinê me kêm ji wekî em ji bo xwe me vir wenda kirê em nivîsê. Ew wenda nebin. Kes haya kesî ji me tune. Belê ra. Na na rast yani êdî bername wisa de hûn qala wan xebata dikin ev tiştekî baş e. Hêvî dikim ew ê çûyîn hatin hê zêdetir bibin yanî dema pêşiya me de. Baş bike. Yani tu enstrüman te bi xwe nanî niha em ê bêjin êdî ferman tu dengê xwe Destê xwe ber guhê xwe em straneke dengbêjî zîndî em wisa dixwazin dengê te wisa zelaş te guhdar bikin. Eger ku tu dixwazî yanî em dixwazin guhdar bikin. Em ji xwe berê berê bê bê muzîk Belê rast e. Enstrüman jî bi min re enstrüman tune û ez ji xwe jî çep im ya mesela tembûrê heval ez nikarim lê dim ji bo jî. Êdî nexwe tu dengê xwe. Hay hay Herê evdalo Evdal mintiqa şewitî bi darê biyayê Evdal mintiqa xopa bi darê biyayê Êvarê roj di qolê bava de wergeriyayê Êvarê roj di qolê bava de wergeriyayê Zeriyê xwe daye quntarê çiya, de bi kulê tu yê bikevê mala serikê mistê kalo bînanî fenanî tu carekî Helebê bikeve nav da bijbêre nabêjim evdal wê evdalim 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 evdal lê lê evdal tu yekî wê rasifîn wezî. Strayekê me bi dengekî pir notekî pir bilind jî hilde. Ev strayekî me alê Serhedê stranê me giran heye. Tu bêjî li te vegerînim yanî. Min çi gotiye eynî wekî. Tamam. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin eywanê. Milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin eywanê. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin eywanê û milê xwe bide milê min de kerem ke Em biçin eywanê. Ser da ketim ser kitanê tu kerem ke em biçin eywanê. Ser da ket ser kitanê tu kerem ke em biçin eywanê. Ser da ket ser kitanê tu kerem ke Em biçin eywanê û ser da ke tu ser kitanê tu kerem ke em biçin eywanê. Radim û sim te sultanê tu kerem ke em biçin eywanê. Radim û sim te sultanê tu kerem ke Em biçin eywanê Radim û sim te sultanê tu kerem ke Em biçin eywanê Radim û sim te sultanê tu kerem ke Em biçin eywanê Destê xwe bide destê min tu kerem ke Em biçin eywanê Milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin eywanê. Şiya te jî xweş. xweş. Ez dengbêjî. Ez stranên berê çiqa xweş in wisa. Stranên berê xweş ez strana destpêkê pir bilind ket. Te ji ber min. Min got ji ber Te got dengê min dengê hinkî. te nebe ji min rê da dema digot min got ecîba na fîrek deng te çênebe. Na na dengê te gelek baş bû. Spas. Te ji bo min strana xwe xera nekir herhalde. Dengê te pir baş derdiket bi rastî jî. Ji bo dengê me te re nizm ne ji bo ez Belê ew zehmetê heye dengê jîn û mêra bi rastî jî ew. Jew xizê diapazona Na dengê te pir baş bû. Spas dikim. Ji bo dengê te yê zindî jî temaşevanê me dîtin yanî. Belkû hinek meraq dikin dibê kî di berhemê de dengê wa pir xweş dike ecêba bi rastî jî wisa ye. Yanî ew ew çik çê dibe ji ber ku min got bila bizanibin dengê Ferman jî bi rastî jî wisa jî xweş e yanî. Ez spas dikim. Ferman me hêkî qala Yanî çand û hunera te kir lê dixwazim hinkî bi giştî tu bi xwe wekî tu bi salanê bi zarokîtî di nav çand û hunera kurdî de yî. Tu di nav gelek dengbêja de mezin bûyî, te bi xwe guhdar kirî. Tu niha rewşa muzîka kurdî astek çawa de dibînî yani gor te. Gelek stîlên nû derketin, tu çi difikirî hem ser wa stîla hem jî gelek mesela hunermend yan jî ê ku dixwazin bibin hunermend yani mirov nikare ji her kesî re jî bêje hunermend. Stranên dengbêjî wexta dixwînin Hinekî wan xera dikin li ser navê modernîzm em dibêjin ya. Hinek enstrûmanên şaş tên xwendin, hinek ew dibe ya ew orjînaltiya wê, xwezaya wê xera dikin. Tu ser wê çi difikirî yani li gor te çawa gerek Na çi bibe? muzîk muzîk dikare bê bê sînor be em wisa bêjin yani giştî dikare bê sînor be bes alê asta muzîka kurdî niha yani astekî ana gora 5 sal berê 10 sal 15 sal berê astekî bilind be. Ji bo stranê gelerî demekî modernîtan hate çêkirin, gelek bi gotinê wan lîstikandin çêbû. Ji bo çi ew jî alîkî da meriv dikare fehm bike jî qaynax kaniya ew ê binge cê ku yê ku straya arşîvê kevn de rêz bendê wî kêm in, kêm hatiye girtin yan jî hine bend tune ne, mecbûr ji bo bibe tam stranekî lê zêde be, piranî ew strana di potporiya de kar kirine, ew jî ez bar dikim ji bo hinek stran gelek stran yek malê wan hene, du malê wan hene ji bo Ser ve zêde kirine. Kirine, ne potporiya de wisa maye. Erê. Potporiya û hinek wisa dibêjin, hinek wisa dibêjin ew jî yanî ji bo sebebê jî lêkolîn nayê kirin. Belkî alîkê tembeltiyê jî belkî tembeltiyê jî. Yani vî alî de hinekî kêmasî ye, otantîkbûna yani gotina de dikare modern be jî yani li fikra min dikare modern be se ema ney akî ku were guhartinê dikare her cure tarz jî nav me hebe yani dinyayê de çi tarz heye nav me de jî hebe lê her hunermendek ji xwe hunermend berê her tiştî gerî dîrokê bizanbe çandê nas bike, çandê gelan nas bike, destpêkê çanda xwe nas bike. Çanda xwe naskirinê jî ji ku tê stranên gelêrî Bi fikira min gerî her hunermendekî hîp hop, rock jî çêke çanda xwe kurdî nas bike. Çimkî çanda yek ku me dawî de tîne wir ew e. Û hemû yek ku kîjan muzîk dest pê kiriye hemû yanî muzîka ê rock îro hîp hop çi nav kurda kîjan muzîk pêş ketiye bingeha dîsa Kurdî ji muzîka gelêrî digire. Çimkî me got eger hîp hop muzîk tê kişandin dîsa nav de meqamên kurdî meqamên me yê kevn tê de têne şixulandinê sedî sed yanî piranî piranî sin. Wê jî yanî her tarz dikare çêbe lê muzîka gelêr her kes nas bike baştir e ji ber ku Yanî ji wir dest pê bike. Bingeh maye. Lêkolîn bike rastî jî. Ew wek dîrokî ye, wek stranê dengbêjî dîrok in, çîrok in. Gelek çîr nehatine hinek stranê mesela behsa mesela stranê ser Geliyê Zîlan, ser şerê Agirî heye wek ser gelek ser qehremaniyê gelek şerê eşîre jî pir hene. Dawî de ew jî dîrok e yani ji wir jî ta gerî dîrokan baş û nebaş gerî hemî bizanin. Ew jî nav van strana de heye. Yani ew dîroka me ye berê her tiştî. Gelek rast bêjim rastî jî gelek mirov lêkolîn yanî nebêje jî guhdar bike lêkolîn bike rastî jî. Yani her kes mecbûr ne tarzekî ji xwe deng cuda ne. Însan heye dikare bêje. Însan ez ez nikarim rock hip hop bêjim mesela. Belê Em naş te stranekî dîsa guhdar bikin xewna şeva. Xewna şeva. Xewna şeva. Xeyala xewna şeva Te xewneyîşt li van çava Her şev têyî mêvan ya min. Dibî parçeyekî jiyana min Xeyala xewna şeva Te xew neyîşt li van çava Her şev têyî mêvaniya min Dibî parçeyekî jiyana min Xwe ra tînî hevîniya min Dibî sebra li ber bêhna min Xwe ra tînî hevîniya min Dibî sebra li ber bêhna min Dikî bîram birîna min Ax û keser û şîna min Dikî bîram birîna min Ax û keser û şîna min. Şeva tu têyî ber serê min, Vetkî deriyê ber dilê min. Tev ruhê min tu difirî, Difitilî û dizvirî. Şeva tu têyî ber serê min, Vetkî deriyê ber dilê min. Tev ruhê min tu difirî, Difitilî û dizvirî. Xwezlarokê xewna xwe da, Dest bavî taxîliya te da. Xwezlarokê xewna xwe da, Dest bavî taxîliya te da. Bilind bikira çiya werkira, Evîna xwe sitar bikira. Bilind bikira çiya werkira, Evîna xwe sitar bikira. Di bihişta nava dojê, xêliya te bû perda rojê. Şevê xemî roj mitale, bextê te ra nebî kale. Di bihişta nava dojê, xêliya te bû perda rojê. Şevê xemî roj mitale, bextê te ra nebî kale. Xwezla respiya xewna şeva, min bidîta bi her du çava. Xwezla respiya xewna şeva, min bidîta bi her du çava. Welata zad şîn û ava, Kurdistan bû ku ez jî zava. Welata zad şîn û ava, Kurdistan bû ku ez jî zava. Saeta te xweş. Gelek spas. Dema me pir zû herekê ferman rastî jî mirov. Ne saetek çû. Mirov dixwest ku hê tiştên ku mirov ser baxwe gelek hene lê ji ber ku dema me. Mirov jî zaf zû çûye. Pir zû derbas bû belê. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te. Xebatên te serkeftin dixwazin. Eger weke hunermendekî peyamê tê dawî û her û her weke tu zanî şoreşeke bi heybet bi rastî jî niha li Bakurê Kurdistanê berdewam dike. Ji bo vê şoreşê wek hunermendekî peyama te çi ye ji bo berxwedanê? Destpêkê destpêkê berxwedana Kurdistanê Bakur Rojava ez silav dikim. Wek hunermendekî ez tiştê ku îro li ser gelê Kurd tê kirinê ez şermezar dikim û gelê me yê Bakur jî li Li Bakur û Rojava jî li ji Rûsyayê de ew ê me çalakiyê me jî çêdibin em nêz ve dişopînin û serkeftin a gelê Kurd e ji ber ku yanî ji ber ku rêya rast. Rêya rêya rast em ew ê ne. Rêya rast a me ji bo çi ji ber ku heqê gelan, heqê netewan îro alî hereketa me ve tê naskirinê û ez dibêjim serkeftin ji me hemî ji gelê me re, ji gelê me Kurdistanê re silav û rêz. Em gelek spas dikin, em gelek spas dikin. Xebatên te serkeftin dixwazin dibên riya te vekirî be vê berhemê. Hêvî dikim tê werê em tiştên ku tu dixwazî dikare pêk bînî. Gelek spas dikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim dûre vê strana te potborî dawiyê min berdewam bike. Belê temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Heta pêncşemeke din bi bernamekê nû bi mêvanekî nû em ê li pêşberî we bin. Roja şemiyê dîsa hûn karin dubare heştê êvarî ya Ewropa nehê êvarî ya Amedê hûn karin dubare bernama me temaşe bikin. Em dibêjin li xwe baş binerin dem baş. Kerem ke. Ha Zelîxanê tê ji wê derê Mîrê hoyê mîr hoyê mîrê min. Ca Zelîxanê tê ji wê derê Ha çelenge çeleng can çelenge çeleng Gerden morîl dor mircan Zêr daketne ser kemerê Mîr hoê mîr hoê mîrê min Min heyrana kofiya yarê Ha çelenge çeleng can çelenge çeleng Gerden morîl dor mircan. Zelîxanê tê ji wê gundê Mîrê hoyê mîr hoyê mîrê min Can Zelîxanê Tê ji wê gundê ha çelenge çeleng can çelenge çeleng Gerdenê morî dor mircan Zêr daketne kofiya yarê Mîrê hoyê mîr hoyê mîrê min Min heyrana wê bejê balê Ha çelenge çeleng can çelenge çeleng Gerdenê morîl dor mircan. Bîr berbenî berbenî xala di gerdenê gerdenê Pîr berbenî berbenî zêra di ber çenê ber çenê. Pîr berbenî wem yekin xala di gerdenê gerdenê. Pîr berbenî wem yekin zêra di ber çenê ber çenê. Bax û bostan gelekin xala di gerdenê gerdenê. Bax û bostan gelekin zêra di ber çenê li ber çenê. Bîl berbenî wem şeşin xala di gerdenê gerdenê. Bîl berbenî wem şeşin zêra di ber çenê li ber çenê. Bax û bostan zebeşin xala.